Dem baş temaşevanê hevpeyvîna Arkê ez Rêzan Osman ez ê xelegek nuh ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mijara xelega me jî vê carê jî ew e ku çi baş e di dema niha de li Rojhilatê Çemê Firatê û deverên Kurdistanî li Rojhilatê Çemê Firatê bê kirin. Vê mijarê em ê mamosta Mistefa Cuma endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê re gotûbêj bikin û çend pirsyarê din derbarê rewşa herêmê û her wisa rewşa Sûriyê de em ê bi mamosta re gengeşe bikin. Mamosta destpêkê de tu bi xêr hatî hevpeyvîna Arkê. Mamosta tu yanî karibî şirovekê bidî rewşa Sûriyê li gorî nerîna te şiroveya te piştî heft sala şoreşa Sûriyê çarenivîsa şoreşê çima wisa lê hat? Belê bi bawer im girêdayê bi guhertinê ku di hundirê şoreşa ku nav lê bû ew şoreşa aştiyane ya ku li Sûriyê dest pê kir Dijî rejîma Beşar el Esed û zulma serê xelkê û huriyatê ku nebûn û xelk dihat girtin û hepsan û yanî tadeyek mezin bi serê xelkê de dihat bi rastî. Ew şoreşa hanê ûmdiya gelek însan û ez karim bêjim jî belkî nisba tewrî bilind ji xelkê Sûrî hemû ûmdiya xwe di wê şoreşê de dîtin ku wê me bigîne guhertinekê. Rejîmekî nuh yanî dewlet bê guhertin, rejîma wê na bi rengekî nuh bê avakirin ser esaskî demokratî bê, elmanî bê, berlemanî bê, teedudî bê, mafê hemû pêkhatên Sûrî tê de bê xuyakirin. Lê mixabin piştî sê çar sal ev tewecuh navnetewî jî hate guhertin. Bi qenaetê min. Çima mamoste di deng neda? Belê ez ji xwe dixwazim ev bi qenaetê min. Çi kesê hat ji hundirê îtîlaf ji dervayê îtîlaf yanî her kesekî xwest deng bike berî gî wê daxuyanekî derxe tê de şerê Îsraîlê bike. Yanî heku ê ku werin ser vê rejîmê hanê Ez wilo tê digihîştim, yanî navnetewî jî berjewendî wan nema li wê guhertina hanê ku guhertinekî demokratî bê. Didîtin wê guhertinekî îslamî siyasî bê. Yanî yanî wê alternatîva rejîma Esed rejîmeke îslamî were ser Belê, belê û belkî yanî wa dihesibandin rengekî xerabtir. Bide xuyakirin. Eva jî ne berjewendiyê Amerîka û ne kesî û ne yê Îsraîl. Îsraîl dewletekî cîranê Sûriyê ye, yanî jê re gelek girîng e ku zanibe musteqbelê Sûriyê wê bibe çi. Îca bi vî rengê hanê ez bawer im gelek dewlet îcar hêdî hêdî destê xwe ji ber vê şoreşa han re yanî rengê wê hat guhertin. Wextê reng hate guhertin xwe jê dan alî. Tu jî zanî hemû kes dizane yanî belkî 150 dewletê ku xwe dane naskirin dostê miletê Sûriyê. Îro tiştekî wa tu nabînî bi rastî. Wed'ek heye ez bawer im bi hacetî seknek siyasî fereh li ser wed'ê Sûrî. Çi di hundirê yanî ê ku îro li nav xwe dikin opozisyona Sûrî, çi dewletên ku xwe dibînin îşê wan ji wed'ê Sûrî heye, evana yanî wek muraceakî siyasî ji wed'a re tê xwestin. Ji bo ku em karibin îro teban wed'ekî hinkî li hevketî ye hundirê Sûrê û ez dizanim jî belkî tu şerê mezin li hundirê Sûrê nema çêbe lê ne mana xwe krîza Sûrî jî hatiye çareserkirin. Baş e, baş e mamosta te anî ziman te got ev metirsiya dewletên zulhêz dewletên mîna Amerîka û dewletên uzma Metirsiya ji wê yekê ku alternatîvê rejîma Esed rejîmeke îslamî be, dibe ku bibe gef û êrîş li ser Îsraîlê. Baş e, yanî wekû tê naskirin piştevanê dewleta Beşar Esed, rejîma Esed, piştevanê sereke Îran e, Îran jî tê naskirin û gefê rastrast didite Îsraîlê. Yanî wextê rejîma Esed bimîne ne wat nayê wê wateyê dîsanê her gefik mezin e li ser Îsraîlê mesela. Belê niha Îran bi eqliya xwe yê şîîtî hatiye meydana Sûrî. Ev rejîm jê re baş e. Hebûna Îran ji bo parastina rejîma Îranê girêdaye bi mayîna rejîma Beşar el Esed û Destêwerdana wê li Yemen û li Sûdan û li Tûnis û li li hundirê Iraq û yanî ev karê hane dihêle ku Îran hinekî bihêz be, bi nav û deng be, ji bo xwe jî biparêze li alî han. Li vir ez bim tiştê dibe yanî heta îslama siyasî jî were rejîmê Sûrî teslîm bibe. Em nabêjim wê şerekî mezin jî dijî Îsraîl bike, belkî qe nekin jî. Lakin nayê xweş yanî li xweşiya gelek yanî dewletên girîng ê ku bihêz in, ê ku musteqbelê mentiqê li ber çavê wa ye, dixwazin yanî çi ji musteqbel re hebe, li cem wana ev teweccuha îslama siyasî muteterif Nayê qebûlkirin lê enî her ezemata çêdike, her yanî ew mecal çênabe warê aborî pêş bikeve, warê demokratî pêş bikeve, warê civakî bi rengekî medenî ev tiştana nîne li cem îslama siyasî. Baş e mamoste di Sûriya niha aha niha Sûriya çi jê maye? Di tirazuwa siyasî de, di muadela siyasî de Sûriya di nav dewletên zulhêz de û dewletên herêmî de. Dewletên eqlîmî û yên uzma de çi tê? Çi ji Sûriya maye? Sûriya maye ji ber helwesta dewlî hatê guhertin. Yanî di dema ku dihat gotin xîlalê şeş meh û carna salekî û Serok Erdogan pirê cara gotê 15 roj wek mudet ji Beşar el Esed divê ji hundirê Sûriyê biçe. Ev tiştane gişî çûn îro. Madem nîne yanî rejîm ma. Rejîm wextê ma Yanî li vir ez tişkî dixwazim bibêjim, mayîna rejîm ne mana xwe ila Beşar el Esed bimîne. Lê ev tewecuha siyasî ya ku rejîm îro bi kar tîne wekenî ew tewecuh dixwaze bimîne lê mumkîn e tiştek ji ê opozisyonê tevlî wê bibe, hikûmetekî nav lê bike hikûmetekî wetenî lê bi rengê xwe yê giştî dewleta Sûrî guhertin tê de. Yanî tu dibe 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 ku Beşar Esed biçe jî lê di sîstema siyasî ya îro Sûriya rê ve dibe bimîne. Belê. Ji bo wa jî ez dibêjim mesailên siyasî hemû îro hatine rawestandin. Cinêf na nîne. Tiştek nema. Çend cinêfê talî jî çêbûn negihîştin tiştekî. Komîta ji bo distûr ew jî hatê rawestandin. Esasen dîmistûra yanî wek îstiqala xwe daye ji vê muhemahan lê enî Taliya talî li cem wî tiştek çêbû, ino îmkaniya tiştek tenê jî li hundirê Sûriyê pêk were nîne. Ji bo wilo xwe da alî. Ez hîn jî bawer im Beşar el Esed hetanî jê be, teban bi alîkariya Rûsya û gelek dewletên cîhanê jî piştgiriya wî dikin, ji ereban ji derva û Îran bi leşkerê xwe Hizbullah yanî wek edatek jê re evna hemû li bin destê Beşar el Esed in. Vaya dihêle ku Beşar el Esed helwesta wî siyasî xurt be bêje ez distûr distûrekî nuh qebûl nakim. Distûrê me berê heye çend gotin he ku tê de guhertin lazim e bira bibe û hew. Û Beşar ji xwe vê dibêje û tiştê ku li Asîtana çêbû jî îşaret bû li ser wî îtîcahî yanî. Niha Yanî mesîrê bi rastî mesîrê Sûriyê bîtir îro ketê nav destê çand dewletên hinek îqlîmî û hinek ji derve. Ji xwe mamoste tişta ez dixwazim vê bêjim yanî tu temaşeyî nexşa Sûriyê bikî ji nexşa wê tevahî her parçeyekê her bajar û bajarokekî grûpek tê de tu dibêjî wê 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 çi jê lê were di dema bê de wê wê bervekû ve biçe. Ez Wilo tê digihim wek ku ez îşaretê siyasî jê fêm dikim, wez'ê Sûrî niha ne qabil e ji helekî siyasî re. Bîtirê tiştê ku wez'ê Sûrî ve hatibûn girêdan di van çend salê borî de îro evna gişî çûne alîkî. Yanî ew çareseriya siyasî ji bo ku Sûrî musteqbelen ez û te razî bin, her kesekî Sûrî xwe bibînê mafê wî tê de bi cî tê, wilo nemaye. Bi alîkariya hinek dewletê îqlîmî û ê ji derve ku piştgiriya Beşar el Esed dikin, dixwazin rejîm vegere carekî dîn seytara xwe bi temamî li ser Sûriyê gişî yanî Sûrî gişî wek berê têkeve min destê. Tu bawerî vegere rejîma Sûrî vegere wek berê? Na. Li vir teban wek te got gelek grûp bi çekdar hene îro ew yanî ew leşkerê azad ê ku girêdayî bû bi Îtîlafa Sûrî re dewra wan qels ketiye, bê çek e, bê sîlah e, bê pere ye, bê her tişt e. Îro ew tewecuhê îslamî pirtir xurt bûye. Evana jî Tu yanî tu carî nahêlin Sûriyakî dîmuqratî wek ez û te dixwazin di aqilê wa de jî nîne. Yanî ew kelemeke bi xwe li pêşiya avakirina Sûriyakî dîmuqratî, ilmanî wek ku her kes mafê xwe tê de bi cî bibînê. Vaya li vir hî car yanî destêwerdanê dewletê mezin. Bawerê min taliya talê. Ji xwe min got yanî niha tê rawestandin bi qenaetê min belkî salek û du salê dî jî ti tiştekî wilo bêlî serrast ji bo wed'ê Sûriyê ku bige çareserîk siyasî niha nîne. Nizanim yanî wilo tê xuya kirin şek nîne. Wextê şek nîne dimîne ku yanî pirtir nabêna hindek dewlet da belkî talih talih jî li cem Amerîka û Rûsa bimîne. Tewafiqekî siyasî, tefahumekî siyasî li ser musteqbelê Sûrî gor wêna ji nuh ve wed'ê Sûrî serrast bibe li ser wî esasê han. Îca li nabêna kongerek li vir û Cinêfek li dera han çîrok xuya ye bi serî nabe. Biryarên navnetewî a 22 54 mesela ew jî cihê xwe negirt hetanî rojê îro. Ve wed'ekî li hevketê ye, wed'ekî yanî teqîdat mezin hundirê wê de heye. Ne ji bo feqet ku Rûsya ketiye hundirê Sûriyê û piştgiriya Beşar el-Esed dike. Îran heye, Îran îro tê gotin, tê xwestin, ne bes tê gotin, tê xwestin ji alê Amerîkî divê dewra Îran li hundirê Sûriyê nemîne. Esasen Amerîkana digot hebûna me li hundirê Sûriyê ya xala sereke ku no em rê li pêşî Îranê bigirin, Îran divê ji vir derkeve. Ev mîlîşyat nemînin, ew misteqbelê wed'ê Sûrî ji nû ve tê naskirin. Li Komîta Destûr rûne, destûrekî nû ji bo Sûrî, çareserîk îcad îtarekî. Baş e, bes mamoste tu dibêjî Amerîka we dibêje û li gorî tê tê dîtin Amerîka ve derdikeve Îran dimîne. A. Ne ez jî dixwazim werim ser wê. Yanî wextê Amerîka wa digo piştî çend roja jî dibêje wellahî va em cêşê xwe dikişînin û nêzîk. Û talê naye kişandin ew cêş û dimîne, carekî dî jî dimîne. Birayê min yanî ew tektîkatên siyasî ne ji aliyê îdara Amerîkî ve tiştekî wê bavêje meydanê ji bo ku gelek cîhat pê ve meşgûl bibin lê taliya talê wek ez tê digim. Amerîka dewletekî girîng e. Berjewendiyên wê bilind li herêma navî heye ne bes li Sûrî. Li Sûrî heye, li Iraq heye, li her cîkî li herêma navî heye. Vaya dihêle ku Emrîkî yanî hinek tektîkê merhelî di wext ne de bi kar tîne lê wek wek rengê stratejî ez ne bawer im Emrîkî zû ji Sûriyê bikişên. Heku fetrakî musteqbel heku bê kişandin jî lê va niha jî dibêjin ana dîraset dibe li Emrîka ku eleleqel qaîda tenev qaîdakî mezin û dest xwe da bihêlin ji bo ku di rûyê Îran de bisekinin. Yanî ez xwe qaneh nakim mewdû bes Îran tene ye. Yanî hebûnekî Emrîkî lakin mubareratê siyasî jê re lazim in. Yanî mamosta em tu tu biaxivî jî Emerîka çend bingehên leşkerî Di herêma de çi tîne? Dibêjin Amerîka firokxana çê dike, Amerîka bingehên xwe yê leşkerî bihêz dike. Yenî tenaqudik nîne di biryara wê re? Belê, ji xwe heye û ez bawer im teban li xwe şiyar dibin. Wek min got jî ya jî taktîkek siyasî ye ji bo ku hinek kaxez li hev biqelibînê. Bi Amerîkî hene mane. Ya ca ez wilo tê digihim misteqbelê Rojavayê Kurdistan. Belê mamoste. Hela gelek girîng e, muhim e. Jixwe jixwe mijara me li vir de ye yanî pêşeroja we kî ve ye yanî rewş îro bêtir ragihandin li ser deverên rojhela ew nav gidî lê dikin rojhelatê çemê Furatê yanî. Belê belê belê. Yanî ez ez wa tê digim îmkana helekî siyasî Ji Sûrî yanî bi giştî mesela Kurdî nav de heye. Kurd yanî pirtirî 4 melyon însanê Kurd netewekî dudya li hundirê Sûrî ev netew ne tare e, ne yanî berî 20 sala ji derve hatî. Xelkê werin ji hezarê sala de. Ew îmtîdada Kurdistan yanî ew Kurdistana naskirî li herêma navîn de ku hatê parçekirin navbênê çar dewletan ew parçeyekî Kurdistanî ye. Li vir ez dibêm yanî wed'ê Kurdî gelek girîng e û ez li vir dixwazim yanî wek îşaretek siyasî em her tim xwe netirsînin wela carekî ku me helwestek siyasî xurt li hundirê îhtilaf da mumkîn e bêjin yaxî hûn ji me re nabin Ez dibêm her kurd lazim e. Îtîlaf bi hacetî kurd e, rejîm heta niha bi hacetî kurda ye, Emrîkî bi hacetî kurdan in. Her ku çareserîk siyasî ji bo wed'ê Sûrî heye, ji xwe pirsa kurd nav de pirsa girîng e. Vê carê tecawiza wê nabe. Ez wilo tê digem. Tecawiza kurdan nema dibe. Kurd îro hatiye naskirin, îro dengê kurda heye, îro îmkanatê aborî cem kurda çêbûne, ya leşkerî çêbûye îro. Yanî wez'ek heye bi rastî. Her dibe yanî ey çareserî wed'ê Sûrî. jî meselê Kurdî û Dîmûsora jî Fetrê Talê carekî dîn îşaret li ser vê mewzûê anî. Baş mamoste em dixwazin bizanin rastî çi bê kirin hîro ji deverê me re bê kirin baş e di nerîna te de? Teban pirsekî gelek girîng e lakin yanî nêzikbûn ji vê pirsa ha re gelek tiştê din jê re tê xwestin bi rastî. Li vir em çi li cem me dibînê? Ez bawer im Encûmena Nîştimanî Kurdî tev partiyên wêna rengek ji siyasetkî dînamîkî nuh bide xuyakirin. Ev yanî zû tê xwestin. Ya din ez dibêm wextê ev canib pêk were Ez wa tê digê. Mamosta me bibore mebesta te ji ji vê ji vê meseleyê çi ye vê pêşniyarê siyasetkî dînamîkî mebesta te jî çi ye? Belê niha hinek qelsîtî heye bi rastî. Li ber her yanî helwestekî siyasî em wilo deîf in, zû helwesta me nayê, biryarê me zû nayê, ev ya me li pêş naxe. Divê ew dînamîkiyet li cem Encûmena Nîştimanî Kurdî hebe ku karibe zûtir biryara xwe bistîne, Aliyetê hundirê xwe hinkî yanî serrast bike ji bo ku ew biryar baştir bê standin. Îmkaniyat li cem wê wê çê bibin wextê ku dikaribe rengek ji dîplomasyetekî meqbûl ji bo wed'ê Rojava pêk bîne çi li Başûrê Kurdistan re çi yanî li Bakurê Kurdistan çi li navnetewî be li kê de be yanî rengekî nuh tê xwestin bi rastî. Mixabin heta niha hinekî qilsîtî te de heye. Canibê dîn ez dikarim îşaretê ser bînim, yekbûnekî siyasî kurdî heku pêk hatiba, nîvê mişkila kurdî hel dibû ji xwe. Çilo yanî? Niha teban li cem me ê ku îro desthilat in, wek em nav lê bikin PYD, Tevdem, tu çi navî lê dikî, yanî cihetek heye îro çek li dest wî nade, her tişt xistî bin destê xwe û û mecalê jî heta nade ne ji partiya me û ne ji tu partîkî dî re bi xweşikayî karibe karê xwe jî bike. Vana guhertinek di aqil de lazim e. Wed'ek nuh lazim e lê enî musteqbelê yanî kurdan vê meselê dixwaze. Li vir em bi hacetî alîkariyakî siyasî ji alê Emrîka be, ji alê Fransa, ji alê çi kesê ku îro xwe nêzîkî kurd dike, dost kurdan dost ji xwe re dibîne û kurd Yanî kurd bi ez nav lê bikim wek edatekî gelekî jîr û hêja û berkeftî bû di meselê dijê DAIŞ û dijê gelek tiştên ku yanî kurd wek yanî wek îtîbad lê dibe wek wek însanekî belê yanî cihê baweriyê ye cihê her tiştî ye bi rastî. Li vir ez dibêm yanî ev canib gelek muhim e. Ez bawer im dengkirin jî tê de heye. Yanî ew biraderekî siyasî wek li ser qenala we jî ew li cîkî dîn ku hatê dibêje em bi aliyê mintiqakî emnî bi îşrafa nizanim Emrîka, Tirkiya bi ew ino wed'ekî baştir ji wed'ê Kurdistan re her gî ev mewdûe ji ber Danûstandin li ser vê rewşa hane heye. Belê. Ew danûstandinê hane he ku me bigînê tewafiqekî Bi nisbetî îdarakî nuh ji wed'ê kurdî ra pêk were. Ez nabêm yanî îmkan jê ra vekirî û sibê wê çêbe. Lê ez dibêjim hinek dengkirin tê de heye ji aliyê gelek dewletên ku îro yanî li hundirê Sûriye û îşê wan jî heye û ji mewdûê kurdî heye. Li vir ez dibêm yanî a me jî hinek dîplomasîyetekî zelaltirî wilo, Dînamîkiyet di karê me de hinekî ku tecawub bi gelek efkar û mefahîmê ku îro pêşkêşî saha Kurdistana Sûriyê dibe, li vir ez dibêm bi rengê a tewrî yanî xweş dibe Encûmena Nîştimanî Kurdî pê rabe ji bo me bigînê îdarakî nuh û ne îdara fedê, îdarakî nuh ji gelê Rojavayê Kurdistan re. Baş e mamosta berî tu behsa vê mijarê bikî, te behsa biraderên îro desthilatdar kirin yê bi navê wan Hûn dibêjine PYD. Baş e PYD tişta mirov tê de matmayî dibîne, mirov ecêmayî dibîne. PYD berê xwe di rijêma Esed, berê xwe daya Rûsa, berê xwe daya Misriya, berê xwe da Emerîka, berê xwe di her kesê ji bo ew rijêm nêzîkê hev bibe, ji bo rijêmê vegirine herêmê. Yek carî jî banga enekesê nake, nabije enekesê. Tenê ez dibînim ev bangê yekrêziyê û yekgirtina navmala kurdî ji aliyê we derdikeve, ji aliyê enekesê. Yanî çi mena vê yekê tê? Belê qebûl nakin heta niha jî wek te got yanî ji ber çûna pêşmergeyê roj li hundirê welat muadela siyasî eskerî hemû diguherê. Wed'ekî nuh tê çêkirin. Çawe? Ew wed'ê nuh yanî tefsîlat jê re lazim e bi rastî. Nizanim ka mecal heye mero yanî ez tê digihêm li cem wana ew yanî xwe dibînin we têkevin astengîkî di vî warî de. Yanî Hicetek cem wan heye bira bira kujî nebe. Yanî du leşker li hundirê Sûriyê çê nabin. Na me na karê siyasiyan çi ye ku wekê nikaribin pêşneyara bikin û nikaribin aqilek siyasî nuh bidin. Çima wê hevdu bikujin? Wê çima du cêş hebin? Ez jî dibêjim du cêş xelat e. Ez dibêjim divê tertîbek çêbibe îtîfaqiya Duhok ev tertîb Yanî Bi praktîkê imze bû. Hundirê wê rêkeftinê. Belê. Ha. Ewa çi bû yanî wek ceyşekî kurdî nuh çêdibe. Navê xwe nebe YPG, navê xwe ne leşkerî tişkî nû ye ji bo kurdan, ji bo Kurdistana Rojava bi rastî. Hîn jî ez dibêjim kesek xwe netirsînê, bira ew jî xwe netirsînin yanî ev eva divê ji xwe guhertinek çêbibe, wedekî nuh pêk were. Îca mixabin evana hetanî rojê îro temamen ne di bin destê xwe de ne. Biryara wan ne di destê wan de li cîkî dî ye, ew êwê ciyê dîn nahêle ev hale heta rojê îro pêk were. Lê çi li vir dibînê? Gelo fi'len wê teslîmî rejîma Beşar el-Esed bikin? Bi qenaetê min hako hako ke ela Tirk têkevin û Emrîkî îşê xwe ji vî mewdûayê neynin belê wê teslîm bike. Lê talema Emrîkî li wir hene cêşê Beşar el-Esed nikare were. Baş e mamosta çi sînaryo li pêşiya herêmê ye eger wisa ye? Sînaryoyê weko ez fêm dikim ez dibêm Emrîkî hinekî îadet nazar siyaseta wan tîcahê Kurd û tîcahê Sûrî û Rojava hinekî zelaltirî berê ye. Çend tesrîhên dawî jî baş bûn li mesleha Kurd ê. Heko bi wî rengî bi rê ve biçe ez ez bawer im wê wê bihêlin ku îdarakî ne wek a PYD. Îdarakî nuh pêk were. Ew îdara nuh Yanî xizmeta pirsa Kurd berîgî dike û xizmeta berjewendên wa dewleta jî dike lê enî ji sergêjiyakê, ji dixutatê Tirkî û ji ê gelek cîhatê dîn û ê Beşar Esed xelas dibin. Lê enî wedekî serrast çê dibe ew hece li dest Tirka jî nabîne ku bêje ez ê biçim têkevim bi Rojava. Beşar El Esed jî tê rawestandin wedê wî lê enî çareseriya siyasî giştî li hundirê Sûrî jî pêk nehatê. Fe her kes mujbere qebûl bike. Eva şixulekî gelek girîng. Mamsta eger ya vê yekê çiqas e, îhtîmala wê çiqas e? Yanî ez bawer im ku niha weko ew gefên Tirkî hatê rawestandin ji ber dengkirin bîtir di vî warî de ye. Belê. Hêviya min ew e ku bi ser keve bi rastî. Hêviya min ew e ku Emrîkî bi cîddiyet hinkî rahijin vê meselê. Îmkan jê re heye ku ev alî pêk were. Lê enê heko ne wa be. Mamosta berdam be, berdam be. Heko ne wa be hiceta Tirkî her li cem ma, leşkerê wî li ser sînor in. Hetanî wek duh jî dengkirinek li televîzyonê we no hetanî çadirên îsaf û tiştê wilo jî amade kirine. Lê vaya ê ê berî du mehayê û hatê rawestandin çima Tirkî ana nema dibêje. Sebeb jî yanî Emrîkî Ne razî ne jî. Wextê ne razî bin Tirk nikare. Emrîkî hene Tirk nikare derbas be. Duhî yekî digot ma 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 yanî Tirkî dikare ma yanî Emrîkî wê şerê Tirka bikin. Bes ev dewlet in. Eva çê nabe siyasetê de. Ya dibe muwafeqe hebe heta derbas be ya jî. Mamosta rast e tişt bes tiştek jî ji vê gotinê jî heye rastî dibin Emrîkî tu bêjî hevpeymanê Tirkayî viqa sal e. Belê. Îro dev ji Tirka berde yan Tirka aciz bike seba Kurdan yan seba PYD'ê ev jî ne. Tirkan aciz nake. Her hevpeymanê hevdu ne. Bes Emrîkî eşkere dibêjin Tirk hevpeymanê me ne, Kurd jî bi rengekî giştî ew jî hevpeymanê me ne ji ber Kurd yanî bi aliyê demokratiyê ve diçin. Yanî li Başûr rengek ji îdarakî siyasî heye bi rastî belkî li herêma navîn hemû wek Kurdistanê wilo şîrîn û xweş nîne. Her ezîmê yanî rejîmên herêma navî hemû rejîm ne dîktator in. Fiqir çêkirine, xerabî çêkirine, huriyat nehiştine. Kesekî razî li herêma navî ji rejîmê xwe nînin yanî. Ciyekî tenê hê navê xwe Kurdistan e, li wir tiştê baş hinkî diçe dibin. Bi qenaetê min yanî Amerîka wek Tirkiye wek me got dewletkî NATO her du jî NATO ne, hevpeymanê hevdu ne. Lê Amerîkî wextê bihêlin ez dibêm hinek ji siyaseta wan di herêma navîn de têk diçe. Yanî Amerîkî dibe li xwe vegere carna. Ê ku ji xwe re di wexteke de dikin dost karê xwe pê dikin çê nabe ca zû jî dev jê berdin. Yanî evana karekî kirine va kurdana wana daiş nehîştê. Wana daiş şikênandê ew îrhaba ku wê perê wê gihîştiba hundirê Ewropa û hundirê Amerîka va kurdana di rûyê we de sekinê. Li vir ez bim yanî tiştên nû tê meydanê. Berjewendiyê Amerîka dixwaze ku vî wez'î bi rengekî aştiyane pêk bînê. Ew rengê aştiyane ji bo Tirkî derbas nebe. Yanî meseleyê Efrîn jî pirê caran tê ser ziman. Heta Amerîkiya jî çendê cara gotine. Yanî li cem wan dîkoment hene. Ji rojê ku şer Efrîn dest pê bûye dîkoman cem wan hene. Hemû hatê sewirandin tişt cem wan hene heta rojê îro. Tiştê li Efrîn çêdibe tiştine gelek yanî însan ji ber ve eyb dike ku bibêje. Ev tişt divê li derê dî çênebe. Li vir îcar divê tewafiqine siyasî çêbibe. Bi reng bi reyê min îro li wê tê şixulandin. Heko ew tefahuma siyasî nabênê Amerîka, Tirkiya, belkî nêrîna Rûsa jî tê de hebe, belkî cîhatine dî jî tê de hebin û ez bawer im yanî nêrîna Kurdistana Başûr jî di vêna de heye û wa ez tê digem yanî belkî gelek muşawirat bi Serok Mesûd re jî çêbûne. Yanî çîroka kurdî çîrokek mezin e di hevdu ji alîkî ve di hev ve girêdayî. Ji xwe te anî li ser ziman Herêma Kurdistanê jî rastî pirsiyarek vê dî xwe dîne ziman ê hûn wekû PDKSê ji derveyî ENKSê jî çima serkirdatiya PDKSê heta niha derbarê rewşa Sûriyê de ya Herêma Kurdistana Sûriyê de bêdeng e wiqas yanî jê bawerim jê jê bêtir tê xwestin yanî Kar û çalakiyê wê baştir be, her çi li ser astê civînê wê bi civîna xwe bike yan civînê bi xwe bi Herêma Kurdistanê re, serkirdatiyên Partiya Demokratîk Kurdistan re, yanî tişkî wisa gerek tune be yanî. Belê ez dibînim durist e. Tewecuh yanî cihê xwe cihê xwe daye. Şîrîn e ku bi rastî jî yanî ew fehma siyasî wanî hebe ku vê hizbahanê li pêş bixe. Ev hizb ji hala xwe yî hinekî yanî sistbûne çi navî lê dikin dibe ji vê halê derkeve bi rastî li pêş be. Her meseleyê siyasî ev partiya hanê dibe li ser bisekine. Dibe nêrîna wê tê de hebe. Heku ne wa be yanî em dûrî siyasete dikevin. Yanî Encûmena Nîştimanî Kurdî, PDKS, partiyên Encûmena Nîştimanî Kurdî hemû di vê halê ha de ne. Dawa min ji wan re jî û wek nêrînek siyasî ez dibêjim her ev qelsîtî divê bidin alî. Na rewşek siyasî heye divê tê de bî, tefaulê pê re bikî. Ev reng jî ji tefaulê dihêle ku tu helwesta xwe siyasî nuh bikî. Lêvegerek siyasî bi nisbetî rêbazên siyasî ê ku carna xelatî tê de çêdibin tu lê vegerî tu serrast bikî wet'ê ENKS'ê jî baş dibe, wet'ê PDKS'ê jî û her partîkî dîn. Eva bi rastî wek dermaneke îro tê xwestin di warê siyasetê de ez bawer im ku çêbe. Wê yanî bîtir îtîmad lê bibe, wê bîtir navnetewî û û çi yanî bi nisbetî siyasetên ku Sûrî ve tê girêdan dengê Kurd, navê Kurd, helwesta Kurdî di nav de birtir zelal dibe. Mamosta Mistefa Cuma endamê Polîtbîroya Siya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê gelek spas ji bo te, tu beşdarî hevpeyvîna Arkê bî. Gelek spas. Temaşevanên hevpeyvîna Arkê em gihiştin dawiya bernama xwe heta bernamek dî bimînin xweşiyê de.